Enter Neasan endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê ji Qamişlo û birêya Skypê wê bi me re bê. Dem baş. Mamosta Enter dem baş. Dem baş here û temeşevanê hêja re. Belê mamosta civîn bi dawî hatiye yan na? Na, civîna me berdewam e heya niha. Belê ta niha we çi gengeşe kiriye, we çi hûn gihane çi biryara, çi hatiye standin, çi maye? Wala biryarê heya niha me standî her partiyê me ê Wehdê û El Partî me ewana nûneretiya wan vegerand Encumena Niştimanî Kurdî û behdî behdî me ev biryar stand me ewana demî civînê jî kirin hatin hazir bûn civînê de. Biryara diya biryara diya me sandî Hizbil Hizbil Yesar Demokratî Cinahê Şelal Gedo û Hizbil Yesar Kurdistanî ewana jî herdî me partiya ke hesibandin vê wer vê di mu'temerê me yî sîşan de hazir bibin. Belê li ser rêjeya beşdarbûna herêmî yan jî ew saziyên civaka sivîl û jin û xortan, ciwanan çi biryar li ser wê hatiye standin? Ev biryar hîn civîna me berdewam e, heta niha berdewam e. Bes ê jinê 10% me dane jinê û ê xortan 12% û ê ê civata sivîl a niha em ê behdî behdî nîv saetekê din em ê minaqeşe bikin ser civata sivîl jî. Belê wek hate ragihandin nûnerên Efrînê yê ENKSê beşdar nebûne yan jî amade nebûme amade nebûne sedem çi ye? Ji ber rê tune bû nikabûn vatana hazir bibana. Rê gelek tengayî, astengî li ser rê hene hidûd, sînor nikabû derbas kirin vatana Tirkiyê gelekî şidandê Tirkiyê sînor nikabû derbas bana û ji ber wî awî natin hazir nebûn. Belê mamoste ji alî ewlehiyê ve civîna we çawa berdewam dibe û tu kes tu alî rêgiran ji wer çênekirin? Na civîna me heta niha gelekî baş derbas dibe û em ê berdewam bikin heya dawiyê ji bo kongirê me yê sisiyan aliyatê kongir çilo ne û em ê çilo kongirê xwe bi ser xînin û heta niha ti astengî ji me re çênebûne ji ber vî avî. Mijara destnîşankirina dem û cihê kongir wê di vê civînê de gelo wê were destnîşankirin? A rê were nîşankirin bes heta niha me hîn nîşan nekirî ji ber civîn neqediyayê bes endamê endamê kongirê sisiyan vê ji 220an heya 240î bine. Belê li ser rêjeya beşdarbûna yan nûnertiya civaka saziyên civaka sivîl, jin û ciwan wê li ser çi bingehê bê ev ev rêje? Ji ber ê ê jinan munezemat hene, ev heşt munezematan nêvê xwe ra kirine û ê xortan tensiqiyat hene û Hereka Şebab li Kurd hê û evana kî nêvê xwe ra kirine û ê jinê ji ji munezematan û jinê ê serbixwe ewana jî vê di mecalisê mehellî de ê jinan vê întîxab bine gor nisbê ku her meclisekê mehellî Sedî çiqas danê kê 10% vê jê jin bine. Belê Enter Nasan endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê ji Qamişlo bi rêya Skypê tu bi me re bûyî gelek spas.